بالەفڕین هاوپەیمانان نەبتەنێ چەکدارێن ڕێخستنا دەوڵەتە ئیسلامی داعش لێ سووریایەت کنا ئەرمانج بەلێ گروپێن دنجینیێن تەندرە و نەدورنج موشەکەن هاوپەیمانان بۆ جارە دووەم دەهەیەما درۆژێن دەرباز بوویدا سەرکردەیەن بەرایان نووسرا باسکێ ئەلقاعیدا لە سووریایە پشتی دەرکەتنە شەر و پەپچوونان دناوبەران نووسرا و تەفگەرە حەزم دەیامیان ڕە و لە پارێزگا حەلەبێ بوونە ئارمانجە ئێریشن ئەزمانی و سێژدەش سەرکردەی نوێن هاتن کوشتن. li gorî rawangehê mafê mirov lê Sûriyeyê di êrişeka ezmanî da lê bajaroka Adama lê parêzgeha Idlibê li Bakurê Sûriyeyê neh serkirdeyên Bereya Nusra hatin kuştin. Ev êriş bi tenê piştî heftiyekê ji kuştina sê serkirdeyên Nusra li heman parêzgehê de êrişeka ezmanî da. Lê wê carê nehat zanîn aya êriş di rêya balafirên hevpeymanan re bû yan jî di êrişeka artêşa Sûriyeyê de bû. Li ya piştrast di wê êrişê de Abu Hemam Şamî firmanderê giştiyê Bereya Nusra hat kuştin. Xurtbûna êrişên hevpeymanan li dijî Bereya Nusra û serkirdeyên wê li Sûriyeyê û li gorî vekolêrên warê grûpên tendrew bi sedema şerê dawiyê Bereya Nusra dijî tevgera hezm li parêzgeha Helebê ya got Amerîka piştevaniya wê dike ji aliyê leşkerî ve û biryarbû rahênanî bi çekdarên tevgerê bike. Bi taybetî jî piştî got Bereya Nusra destê xwe danî ser mûşekên taw yên Amerîkî got li cem tevgera hezm bûn. Bereya Nusra di dawiya sala 2011 de hat damezrandin wê baskê Elqaîda li Sûriyeyê tên askirin û bawayekî sereke şerê hikûmeta Sûriyeyê dike li her yek ji parêzgehên Helebê û Idlib û Hemayê hebûna wê heye û Amerîka ew xistiye lîsta grûpên terorîst de li wî welatî.